Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû ya eşîrên me em li pêşberî we ne îro di bernama xwe de em li Şirnex navçeya wê Ezex li gundê Batêlê ne. Kêlîkek dê înşallah ez ê mezûbanê xwe teqdîm bikim wî bidim danasîn lê belê wekî her bernamê wekî adet û her carê em dixwazin îro jî bernama xwe bi şerekê bi helbestek ya seydakî me vekin û paşê derbasî naveroka bernama xwe bibin. Bi rastî ji ber ku em li Şirnex bûn em îro hatin bajarê Şirnex Em çûne Cizîrê, em hatine Ezexê. Go meriv tê Şirnex, hema ji nişka ve Seydayê Cezerî tê bîra meriv. Me jî îro rahişte dîwana Seydayê Cezerî û ji we re ji vê dîwanê bi şe'rek Seydayê Cezerî herikbar em ê bernama xwe vekin. Allah sehergahe ezel yelmûmê işqê şole da. Nûra cemala lem yezel zatê tecelleya xwe da. Zatê tecella bû li zat Bê ism û asar û sifat, sirra hurûfên aliyat, xef bû di sitr û perde da. Zatê muqeddes bû wicûd, coşîş nedabû behrê cûd, wesf û îdafe û quyûd, yek ji tecellayê neda. Husn û cemalê xwest evîn, vêk ra di yek zatê cevîn. Nûra qedîm bû işq û vîn, wan lêkî naz û îş veda. Işqa ji nûra layezel, husn û cemala bê mîsal. Îsan dî yelmûm û şemal, dîsa Xwe li perwane da. Husn û muhebet her hebû, Heq aşiqê zatê xwe bû. Muhtacê huznek dî nebû, neql û rîwayet pê veda. Burhanê eql ew kir qiyas, ism û kemalatên di xas, ewwelê elîf pê binas. Lê nûrê ew pertew veda. Ew nûr a dayî şewq û tav, alem xuya bû ma di nav, berqên xwe avêtin bi lav, reng rengî berq û lem'e da. Subhan ji remza Xaliqî, nûra spêda Sadiqî. Tavetê qelbê aşiqî lerzîn û ta cezbe da. Belê ev şera Seydayê Cezerî Herikbar em jî pîrozbahiyê xwe pêşkêşî Seydayê Cezerî dikin û bi xêr wî di bîra xwe de tînin. Temaşevanên hêja îro em li bajarê Şirnex navçeya Ezexê li gundê Batêlê ne. Em mêvanê Kekê Hecî Nûrî Genç in. Kekê Hecî Nûrî Genç mazûbantiya me dike. Kekê Hecî Nûrî em ê silavkê lê bikin paşê di derheqê wî, gundê wî û eşîra wî de înşallah hevpeyvîna me wê pê re berdewam bike. Kekê Hecî hûn bi xêr hatine bernama me. Xwedê ji we razî be Hemendê bavê me. Yê we jî bi. Xweda ji we jî razî be ji bo ku we deriyê mala xwe û yê gundê xwe û yê mirovê xwe yê eşîra xwe ji me re vekir. Li ser navê xebatkar û nûnerê televîzyona Rehber em spasî û pêşkêşî em spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêş dikin. Bi rastî civatek geş e, civatek xweş e, civatek ku belkî ji salên sala de însanê me belkî di ekranê televîzyona de nedîtiye, belkî muşahede nekiriye ewqas însan û wekî dem û dewrê berê ji bo şevbihêrkê werin oda gund. Di wî warî de jî Yanî cudahiyek vê bernameyê bi rastî ez ferq dikim. Em we û yê di civatê tevî de silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî hemûyan dikin. Dil dixwest ez yek bi yek nav bisînim bes ji ber ku dem kin e wê wext bisîne hemû gundî ne. Ne were. Hemû ehlê we ne, aqarib in, meriv in. Kurapin, birazî ne, kur in. Belê. Ji nava wan Kekê Hecî Yûsif, Hecî Mihemed, apê me yê Hecî Tahir evana ez ê bidim naskirin yê dê ciwan in, hinek temenê wan navosere ne. Înşallah yê ku mikrofon xweş jî ez ê dirêj bikim. Kekê Hecî eşîra we Bûtika Yanî navê eşîra we, gundê we jî me got Batêlê ye, bi navê xwe yê Tirkî Qurtuluşköyî. Hûn hez dikin ji xwe dest pê bikin, navê xwe, bernavê xwe, navê bavê xwe û gundê xwe bi kurtahî hûn karibin bidin naskirin. Kerem bikin. Ez pêşî spasiya xwe ji Rehber TV re û ji cenabê we re dişînim. Got, We bernameke halo ji me re we musaîd kir. Hûn hatin ji bo ku em eşîra xwe, gundê xwe, herêma xwe bidine naskirin. Ez gelekî spas dikim. Xwedê ji we razî bike. Navê me Hecî Nûrî ye, Mehmet Nûrî Genç. Ez kurê Hecî Eliyê Hesê Berekêt im. Ji me re, ji aîla me re, tabî eşîra me vêca bes Ji ber ku bapîrê me Hesê Bereket mezinê eşîra me û dewama wê heta niha em meşhûrê bi mala Hesê Bereket in. Ez neviyê Hesê Bereket im û ez niha jî muxtarê Batêlê me. Ez li vî gundî dijim û heyata xwe berdewam dikim. Li gund bi navçeya Hezexê ve girêdayî ye keke. Belê gundê me bi navçeya Hezexê ve girêdayî ye. Hezex berê girêdayî bi Mêrdînê ve bû. Piştî ku Şernex bû wîlayet, Hezex bi Şernex ve hate girêdan û bi wê sebebê em jî bûne tabeyê Şernex. Çend kîlometreyî navê nawe û bajêr yanî Hezex? Navbeyna me û Hezex ji di sê riya mimkun e ku em ho Herê Hezexê ya kurt 24 kîlometre ne. Yek 37 kîlometre ye, rêkek 40 45 kîlometre ye teqrîben. Pêrga we pir li ser Hezexê ya li ser Nisêbîn Cizîr çunku hûn nava Hersiya de. Berê berê belê berê bi giranî têkiliyê me yê alişvêriş û ticaretê bi Nisêbînê re bûn yê resmî bi Hezexê re bûn. Bes Hezex jî niha pêş de çûye. Îhtiyaciyê me ye ku li Nisêbînê em karibin pêk bên, em li Hezexê jî pêk tênin. Em bêhtir hema bê nîve nîve Hezex û û Nisêbîn. Midyat jî nêzîkî me ye, em di sêguha wê de ne. Midyat 50 kîlometre, Nisêbîn 50 e, Hezex 24 e û bi şiklî. Gund çend mal in kekê Hecî Batêlê? Ev gundê me Batêlê 45 mal e. Belê. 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 Muxtariyeta wê ji ewil de heye? Belê, muxtarî heye. Belê. Ji ewil de belê. Belê. Kekê Hecî ji xwe bernama me navê wê eşîrên me ye. Yê me jî hem eşîrên herêmê hem jî gundê herêmê heta ji me tê em didin naskirin temaşevanê me di derheqê herêma xwe de, di derheqê eşîrê herêma xwe de dibin xwedîzanîn. Yê we jî eşîra we Bûtika ye jê re dibêjin. Yanî ev gundê we Batêlê hemû Bûtikî ne ya xerîb nav we dihenin? Yanî gundiyê me camêr ne ji eşîrê xeyr jî hene bes ev 80 90 sal e 100 sal e bi me re ne. Em têkilê hevdû ne. Ew jî bûne ji pismamê me, ji eqrebayê me. Yanî em weka ehlê xwe yê nêzîk we dihesibênin. Ji wê sebebê gund bi giranî ji eşîra me ye belê. Kekê Hecî Bûtikî kî ne, ji ku hatine? Yanî di derheqê eşîrê de li gor bav û bavpîra we agahdar kiriye. Yanî ji ku hûn hatin ya jî hûn ji eşîrê herêmê yî kevnare ne ya hûn ji cînî de hatine. Yanî paşeroja eşîra we çi ye ez dixwazim di wî warî de hûn temaşevana ronî bikin. Eşîra me li vir navê eşîra me eşîra Bûtika ye. Belê. Eşîra Bûtika em esas ji Kerboran hatine. Em eşîra me ye mak ya xwedî cih em erebiya ne. Belê. Erebiya sih û çend gundê wa sih û pêşeş gundê wa hene li Kerboran li navçeya Kerboran girêdayê Mêrdînê ve ye. Vêca erebiyayê ku hatine vê deştê vê deşta ber hidûdê Sûrî û hezina qeba hezexê Nisêbînê Vê eşîrê navê Bûtkayiyê li vir navê vê erdê vê heremê berê digo Êzîdiyê Bûta hebûn. Êzîdiyê Bûtika di vê erdê de bûn. Pêşiyê me wextê hatine li vir îskan bûne. Navê wê erdê bi eşîrtî ji xwe re standine ema di heqîqetê de em erebiyan e. Belê. Çima ji wir goç kirin? Yanî ji ber berberiyê bû ya ji debra wan nedibû? Sebebê Mesela navê eşîra me Erebiya ye ya ya Kerboran. Erebiya gerekî li heremê xerîb ferih bûne. Pêşiyê me ji Iraqê ji hatiye, ji Amediyê hatiye. Amediyê ez dibê qey navê Amediyê bajarekî di nabeyna Berzan û Duhokê de ye. Ez çûmê bajarekî Wekî Mêrdîn e, li cîkî bilind e, yanî bajarekî xweş e. Belê Amedî û li serê latekê min jî dîtiye. Bajarekî. Dibê ji wir hatiye, navê wî Mihemed e, hatiye Kerboran, li wê dirê bi çi sebebê ji wir koç bûye em nizanin. Bi çi sebebê îhtîmalen di 1640 a we de di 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 derbasbûna Yavuz Sultan Selîm wextê ku çûye Bexdad, sefera Bexdayê, îhtîmaleke mezin heye ku di wê şewtê de hatibê vî welatî bi çi sebebê hatiye em nizanin. Bes rîwayetina ku qayîm jî hene dibê Haşimî ne yanî seyîd in. Rîwayet wilo ne bes em ne meşhûrê bi seyîdiyê ne. Em wê îdîayê nakin em wê îdîayê nakin bes wilo tê gotin hatine Kerboran. Li wê dirê Basiqlî hene, Basiql eşîrek e. Mezinê wê navî wî yekane bû, ji ber ku ji bavê xwe tenê re ew kurekî bi tenê hebû. Digo yekane, ev Mihemedê ku gotine Mihemedê Ereb hatiye çûye cem yekane. Ketiye xizmeta wî de, zilamekî xerîb e hatiye, rêncberiya wî kiriye. Li gor dibêjin însanekî wilo pêkhatî bû, şixulker bû bi. Dibê midetekî li cem maye wilo iştexalî hatiye gotin keçeke yekane heye. Belê. Belê navê wê Gulê ye. Belê. Dibê gotina heya Mihemed û Gulê hey jê wa ji hevdu heye. Dibêjin dibê yekane gotiye zarokê xwe gotiye Mihemed jî bi Gulê re bi Gulê jî bi Mihemed re bişêne ber pês. Wextê hûn xeletekê bibînin hema her dua bikujin û bizîvirin werin. Dibê çûna heta. Yanî qestî wan şandin. Belê belê. Yanî wilo iştexalî fesadî çêbûye. Belê. Dibêjin dibê vêca çûne dibê heta êvarî vegerihane malê jî her du birayê Gulê jî xwe li wa kirina yanî casûs. Dibê heta êvarî jî nehatine re xevdû ew dibê xwikê wî alî vegerê ew dibê keko wî alî vegerê. Rîwayet wilo hatiye gihaya me. Êvarî vegerihane bavê wa gotiye, yekane gotiye ma we çi, we çi dît gotiye wellahî hal û mesele ev e. Dibê yekane gotiye ev însan ji min re sadiq bû, baş bû, demekî însan hesûd xwestin ku min fêhtkar bikin. Vêca dibê bakiriye melê û gulê li ereb mehr kiriye, daweta wî kiriye. Ji wê îzdîwacê heft kur û keçek çêbûne. Belê. Heft kur û keçek çêbûne. Ez ê hikayê dewam bikim. Dibê vê ca midetek tê ve çûye, malûm e ji cem xezûranê xwe veqetaya, bûye xwedî mal û xwedî zar û li nêzîkê Kerboran gundek heye dibê Erba. Dibê mîrekê Erbayê hebû, li gora dibêjin di wextê xwe de însanekî zalim bû, xeddar bû. Dibê çi pîrek ku qîzeka spehî hebana, yanî wextun demekî qeweta însana nîne, nikarin muqabelê bi zalima re bikin di wextun ser însana de tên. Dibê qîzeke xweşik li ku hebane, digot bikine bûk û ji min re bênin. Kesî nikarîbû nebê. Vêca dibê rabûye rojekê ev bakiriya qasid şiyandiye ji Ereb re, ji Mihemed re gotiye tê qîza xwe ji min re kê bûk û tê şiyênê. Ê her kes mehzûn a, her kes yanî qeheriya. Ereb jî ser yanî belê, belê, malbatê ya. Dibê nikarin neşiyênin û nikarin bişiyênin. Yanî çaresiz in, wilo bêqerar in. Dibê kurê Ereb ê kurê Mihemedî biçûk yanî Mihemed û Ereb yek şexs in. Dibê na yek jê navî wî Micwel bû. Ji xwe kurekî wî yek jê Xelîl a, yek Qasim a, yek Xidir a, yek Guhreş a, yek Cehfer a, yek Şeref a, Yek jî Qasim min got axir heft in yanî xulasa. Micwel jî. Micwel jî a Micwel jî. Kurê piçûk Micwel e. Micwel jî hê dev û rûyê wî nehatine li ber pêzê êvarî tê got her kes wî mehzûn e û wilo xemgîr in. Gotiye xêr e gotinê de wela ne xêr e. Vêca dibêje re mîsal gotina hal û mesele ev e. Gotiye min ji dêla xwe han bişênin. Min dibê dev û rûyê wî nehatine hê xort e. Sûretê wî nehatiye. Dibê gotiye min ji dêla xwe han bişênin. Dibê rabûye xencerek kiriye ber xwe de û ew kirine bûk û şiyandine. Xêlî kirine. Xêlî kirine û çûye oda mîr. Êvarî wextê mîr hatiye. Wê zannê nake ku bê mudafaa heye yanî dibê rabûye xencera xwe kişandiye û mîr li wê dirê kuştiye. Dibê piştî kuştiye ehlê wî li xwarê li hêviya wî ne li jêra qesrê gotine ma te çi kir gotiye min helicand. Heleca demek bi erebî mana parçekirinê ye zîvarkirinê ye. Niha eşîrek helaca hene ew jî ji Kerboran çûne pismamê me ne bi eşîrtiya erebîtî Li Tetwanê li Engesor hene, li Patnosê Ihsan Helac hebû li wê dirê sê donema, li Wanê hene Pismamê me, li Beriya Qiziltepa hene, li Erban hene, li Şabana hene, li Sûrî hene, ez ji te re bêjim 33 gund yê Kerboran bi xwe ne û em ev gundê ku em hatine vê beriyê heşt gundê me niha yê ava hene şeş gundê me jî. Dora Hezexê heşt gund in. Em yê heşt in bes li gunda vê ca erebiya başqa hene parçe parçe. Yê ku bi dev hevdû ve yek qet em heşt gundê li vê dirê ne û şeş gundê me jî xirabe hene vala ne a. Vêca di wê sebebê de piştî Micwel ew kuştiye, her kes kêfxweş bûye, çûne dîsa xwe li kalkê xwe girtine îlk di di ew şewta pêşî de. Peyre bi kêfa her kesî bû, zalimek ji nava hatiye defekirin û mêraniya wa ji ma wa re me ji wê tarîxê û pê de Micwel kirine mezinê erebiya. Zuriyeta Micwel jî Çêlik gundekî erebî ye li ber ava mezin e. Gundê me bi xwe yê ku em jê hatin Girmerro ye. Batêl û Evdika û Serkahnî em ji Girmerro hatine. Batêl û Evdika û Serkahnî em ji Girmerro hatine em yê yek gundê Kerboran e 15 kîlometre ji Kerboran û bakur de ye di neqeba Çêlik û Kerboran de ye. Gundê me yî dî ev Seyîd Memolan hene, ew jî sê mehelê wan e, ew jî seyîd in. Bes ji ber ku bi esil seyîd in û cografî yanî herem ya Bûtika ye, ew jî Bûtika ne yanî pismamê me tên. Tilseqan gundekî pismamê me ne, ew jî ji Zengan in, Zengan jî gundekî erebiya ye. Eleqemş gundekî me ye, Babet gundekî me ye, ew her du jî îzarî ne, ew jî erebîya ne. Yanî xulasa ev gundê me ye vê dirê, ha yê ku em ji bavekî em sê gund in, jê û pê de em û serkehenî vê ca em dibine yek. Belê. Yanî ew eşîr di hundir xwe de bavkê wan êwe sê gund in. Belê belê em sê gund in. Serkaniya ew bavkî din in. Na na serkehenî û em, em yek bavk in. Ha em jî di neqeba xwe de bûne bavkê piçûk piçûk bes Evdika û Batêl û ew yek bav in. Bavkê mezin çend heb ji bûtika bi kar hatine kekê Hecî? Yani ji erebiya ji bûtika çend bavik hene ê gûn zanin ê gûn jê Niha yê ma yê ma em dibina du bav piştî ku em hatine yanî pêşiyê me piştî midetekî tê vêce ji nav erebiya tê Gundek heya girêdayê bi Kerboran ve ye dibê Stewrank. Stewrank tê Stewrankê niha eşîrek heya Omerkan e. Di di herema eşîra Omerka de ye Stewran. Pêşiyê me Qasim e, em yê zaroyê Ereb em ji ziriyeta Qasim in. Vêce dibê hatiye Stewrankê, dibê wilo navser bû. Li wê dirê bêrmek heye dibê bêrma roverê ew jî gundek e. Dibê vê ca eşîreke dî dost namana ew jî zaxuranî ne. Di wê tarîxê de wilo musîbetek di neqeba we de çê dibê şivan pezê xwe tênine ser bêrimê dibê Qasim jî pezê xwe disekinand heta we pezê xwe av dida. Ji bo ku pezê wî tevlî nebe însanekî yanî netîce de xwînî ya hatiye wê dirê gundek dahenê destewrank qesrek tê de çêkiriye ji xwe li wir. Niha ew qesr hê ava ye dibê ancax sor wextê sewal digirand xwîna wê dikire nav kilsê de xwîna wî sewalî ew rengekî tabiî jê re doğal çêbûye hê jî mewcûd e niha yanî ji îskanê re vekiriye însan tê de. Vêce dibê Qasim çûye ser wê bêrmê dibê di wê di wê di wê kêlîkê de pîrekî îwaniya ew jî Omerka ne Qasim jî xwe li Omerka girtiye eşîra Omerka. Pîrekê Îwaniya gundek heye dibê batê girêdayiyê muhtemelen bi Kercosê ve yan jî bi Midyadê ve bi Kercosê ve ya dibê hema. Girêdayê bi Kercosê ve ye li wê dirê berê cêr û sanik û kedûn çêdikirin. Malûm e ev bîdon mîdonê plastîk nebûn. Cêr tanîn av tê xistine war de ji bo îhtiyaciyê xwe sanik çêdikirin weke firaxê xwarinê mehîr û ew tê xistinê dixwarin. Heta sanikê ku wextê destnimêj digirtin di nîvê wê de weke Çibûkî jê bû. Wextê ku ixtiyarê me yê me bi xwe jî hebûn destlimêj digirtin ser çadê me tanî pehniya xwe danîne ser û av bi lingê xwe de dikirin av dikete dora wê de û lingê xwe ew dikirin sanik jî ware bûn. Vêca pîrekê îwaniya bi milê xwe sanik û cêr û ew ji batê anîne têne ser bêrma roverê li wê dirê. Li wê dirê wê xwarin xwe li mêj kin şivan dawa sanika li wat kin dibê bidina ma em ê em ê pastê de doşin şîr xwin. Ew jî dibê her em hermet in em pîrek in em barê xwe navekin falan bi tirîtiyê li wat kin Qasim mudaxele dike dibê ma çima win wilo dikin dibê ma qebûl nake lev din di insana ji wat kujê û ji wir baz didin têne vê dirê. Têne pêşî têne niha gundekî me xirabe ye dibê Hilbiz. Zirîncan niha ava ye gundekî me ye ew jî gundê me ye mezre ye. Têne wê dirê têne Zivinga Ga ev gundê me yê çiyê jî hene. Têne wir û ji wê tarîxê de em îskanî vê vî memleketî bûne. Wî şiklî hatina me hîkaya me ye ku em ji Pêşiyê me hatiye Kerboran û ji wir jî hatiye heta mesela navê wî gundî Stewran e. Ev stewrana me jî va li vir heye li pişta gund hatiye navê wî gundî li vê stewranê kiriye navê vî gundî Xirbihê Mîrza Hiseyne berê hatiye niha jî em di stewran va kîlometre û nîvê bi di di şîmalê gundê me de ye belê hatina me yê welêt bi vî şiklî çêbûye. Balkêş belê derbû mesela bapîrê û rastî balkêş. Kekê Hecî li Herêma Hezexê wego heşt gund yê Bûtka hene. Vana yanî serokê wan yê karîzmatîk rehmetiyê bavê we bû. Yê meşhûrê bi nav û deng bapîrê me Hesê Berekêt bû. Belê. Hesê Berekêt meşhûrê bi şecaeta xwe û bi comerdiya xwe û bi namûsa xwe bû. Yanî ev her sê xesletê wî û heta dîndariya wî jî daxil. Di va di meselê namûsê de tawîza wî ji bin nîne bû û di merdîtiyê de jî gelekî navê wî bi merdîtiyê hebû û bi cesaretê xwe jî bû şiklî bi nav û deng bû. Peyra malûma Piştî wefata wî kurê wî kurê wî Emerê Hesê Emer hebû, Îsmaîl hebû, Elî berî her dua Elî berê hebû û Osê hebû. Emer bapîrê Hecî Mihemed û Fexredîn û wa ye. Osê bapîrê Usivabê ye. Malûma mezinatiya piştî bapîrê me Emerê Hesê, Emer Axa bû mezinê eşîra Bûtika. Pay ew Amêm Smaîl tev de bûn. Amêm Smaîl piştî emrê Xwedê kir dewam kir. Pay wefata wî re bavê me bavê me dewam kir Hecî Eliyê Hesê. Meznatiya malûma miletê me kir. Biraziyê wî jî li ser kehnî bûn. Biraziyê wî ser kehnî bûn. Bavê wî Sivabê Hecî Evdê hebû. Amêm Kirho yê Hesen bû navî. Biçûkayî digot Kirho lo leqebayî Kirho bû. Şerîf hebû, bavê Bedredîn, ew jî yanî kuramê min in. Evê bavê wan e kuramê min in, kurapê min in. Ew hebûn. Yê Amê Mehmûd kalkê Muslim bû. Yanî pey re bavê min dewam kir û pey bavê min re jî ji xwe ixtiyarê me hebûn, rêspiyê me hebûn û vê kêlîkê hinekî em jî xizmetê dikin. Ha bû şiklî belê. Yê bavkê dê rîspiyan kînikekî hejî. Bavkê me yê dî yê bûtika. Yê bûtika belê. Yê kevn yanî. Ê kevn yanî ê ayla me fehm kir belê. Pismamê me mala mesele li banî birhê derwêş di gotinê de Evdilkerîm bavê Evdilkerîm a. Belê. Ew li banîtirin hinekî. Ew bavekin em evê dî kompîla em bavekin. Amê me yê Brahîmê Derwêş yê ku min dîtî ew hebû. Pismamê me mala Mecdîn hene, mala Ebês hene, Ebasê Mecdîn jî di wextê xwe de însanekî xwedî îtîbar û soz bû, li gora ku dihate gotin min nedîtibû. Hecî Tahir ew bêhtir belkî waqifê we a belê. Mala Ebês hebûn hene, ew jî pismamê me ne. Yê me bi xwe vê ca yê birayê Hesê em bêjin. Birayê bapîrê min malûma mezinê eşîrê Hesê bû, Hesê Berekêt. Vê cih birayê wî hebûn, birayê wî Erfat hebû. Ji wan re niha navê li ku hatiye jêr ji wan re dibê Mala Ezêr, Erfat hebû. Silê hebû, ew jî pismamê me ne li ser kehnîna. Silê amê bavê min bû, birayê Hesê yê mezin bû. Erfat birayê wî bû, Ehmed birayê wî bû. Mihemed birayê wî bû. Yê ku ez waqif im ew jî li ser kehnîna Ebasê Mecdîn hebû. Vê taliya talî dê di hem emriyê bavê me meseleyê bi emrê wî de Izêr hebû yê mala Izêr Mecdîn hebû. Mala Oxiz hene pismamê me. Ew jî bû şiklî pismamê me bûn. Yanî em timam em yê goş girmero derketin ev in. Gundê dijî hene yanî ez karim wextê go ez behsa wa jî bikim. Yê Kerboran. Na na ev gundê me ye vir mesela Evdika Evdika jî gundê me yê go ji nav erebiya em tev de ji gundekî derketine pismamê em yê bavekî ne. Ew jî li vê dirê ye 50 60 malê wa heye. Ew jî wilo pêşîvanê we Mihemed Emînê Hesen digotinê yanî rêspiyê gund, mezinê gund bû. Berî wî hine dî jî hebûn, bavê wî bû, hine dîtirê jî belkî hebûn, ew hebûn. Mesela li me molan berê bi giranî tabiê mesela li cem îhtîram dane bavê me. Niha muxtarê wa Seyd Eliyê mezinê wa ew jî mezinê gund e. Muxtarê gund e. Li Tirseqanê Tirseqan jî gundê Pismamê me ne. Mala Ferho ji ware dibêjin. Bes xalan me jî hene ew jî eşîreke sale hene berkê şes heftê sala ew jî hatine li gund in. Ew di wir de ne ji eşîra me ne bes xalanê me ne em xal û xwarziyê hev in. Mala Ferho li Tirseqanê vêca Ferhoyê Erfêt berî Hesê Berekêt berî bapîrê me mezinê bûtika Ferho bû. Û yê Daska jî Ferho bû Daska Êzîdî bûn ji vir heta diçê vî aliyê herêma Nisêbînê. Û Hemika jî eşîreke cîranê me ne mezinatî li Hemika jî dikir. Di wê wextê xwe de. Piştî ku bapîrê me xort bû rabû û xwe da qebûlkirin. Mezinê eşîrê bû bapîrê me û tesîra her kesî hate qutkirin, ştexalî bû ya wî. Li cîranê we we navê hinek eşîr gerçî jimart. Yê di kî hene eşîrê mezin? Eleqemşî gundekî eşîr du gundê eşîra me ne, Eleqemş û Babet. Ew jî bi esil vêca Îzarî ne, Îzar ji gundekî erebîya ye, li vir navê wa ji Bûtika ye. Ew ji mala Osmên ji wa re dibêjin, Ehmedê Osmên digotin. Kurê wî na Sebrî hebû û Osman hebû. Sebrî Xwedê efû bike hate kuştin, wefat kir. Xezûrê min e eynî zeman de Sebrî. Ew jî însanekî dîndar bû û Osman hebû mezinê wan e. Berî bi du sala emrê Xwedê kir. Osmanê Hecî Ehmed di gotinê de. Osman jî wefat kir û niha biraziyê wî Ihsan heye yê ku yanî li wa dimeyzênê û ahlê wan e yanî bi şiklî ew jî ev yê ev yê bûtikan e. Bes eşîrê cîran te pirsî. Cîran eşîrê cîranê ma eşîrê cîranê ma belê hemika hene li vê dirê li rohilatê ma li bakurê me domana hene. Mesela ji me wê de Hesina hene. Hesina jî bi eslê xwe hin rîwayetin hene dibê Hesenî ne te dît Hesenî li cem we jî hene Heseneka li cem we jî hene. Ew jî ji Mûşê ne kokan olarak. Nêce berî niha ew wilo dostname li Mûşê hene ew jî Hesenî ne. Wilo berî bi sê roja miştaxilîn yanî Hesina hene. Saliha hene cîranê me ne xal û xwarziyê hev in li vê dirê ne. Eşîr hene yanî di memleket dorika hene, domana ji xwe me gotin. Bi şiklî eşîrê herema me hene. Di nava yê we de keke hecî çend bernav hene soyadî mesela yê we gêncî. Bernav yê keke hecî demîr belê. Wextê ku ev soyadî qanûnî derket hingî bavê min û ew li vê dirê bûn û biraziyê wî timam bi giranî li ser kehnî bûn. Vê co malûm e kesî xwende nebû ku bêjin bê em ê yek paşnavî ji timamê eşîrê re tayîn kin nebû. Hatine vê dirê got ku ma em siwadiyê te çi deynin bavê min rehmetî Hecî Elî Hesê Hesê Berekêt got gon got hema esil hûn in got ku ma em paşnavê te bikine gênc got min got a. Çûne mala Emêm Hesen gotine Demir, çûne mala Emêm Hecî Evdê gotine Gizlî. Ev pismamê me ye dîtirê mesela Hin jê geldî ne, hin jê çîçek in, hin jê beyqal in, hin jê yoq in, hin jê niha degîş kirin kirine yê go yoq kirine Derwîşoğlu. Bes sewadî ne go yanî wilo ji kokanekê hatiye hema çil rasta çi hatiye. Di her malbatê, di her eşîrê de çend heb bernav hene paşnav. Belê bu şiklî ye. Yê we jî wek yê her malbatê cuda ne. Belê. Elaqê we hemûya bi hev re xweş e, tu pirsgirêk tune. Yanî îstisnaî durum tu zanê welatê me piçûkî na na elhamdulillah tu durum. Yanî ew berberiyê berê nemane. Berberiyê berê kuştin û miştin vê kêlîkê tiştekî wilo nîne yanî bes derbasbûyê de di welêt timamê de cehalet heqsizî yanî malûm e Bêsiûdîka welatê me yî vê herêmê Kurdistanê, Kurda, wilo hezimkirina we ji hevdû re nîne. Digel ku qewmekî misilman in, qewmekî dîndar in, qewmekî li mêşker in, bes wextê dibê berberî û eşîrtî hinekî rîayet nakin, hudûdê Xwedê tehqîb nakin, diperçiqînin. Ev jî bêsiûdîka welatê me ye, dibê sebebê. Ji xerîban baş in. Belê, ji xerîban eynen, eynen wilo ye. Kêmanî heye ji xwe bi xwe tîyê. Ez ê apê me Hecî Tahir birayê wî mezin e. Hûn jî bi xêr hatin bernama me. Me got silav ke hûn jî temaşevana bikin. Hûn birayê Hecî mezin in. Erê. Ser çava hûn hatê. Em gelekî teşekkür dikin. Keyf xweş bûn. Hûn hatine gundê. Çavê wan êşe û em jî we pîroz dikin ji bo deriyê xwe ji me re vekir yê gundê xwe yê mala xwe. Ser çavê me re hate. Xwedê ji we razî be. Ehlen we sehlen. Vêca a Nûrî tiştek nehişt got em Nehişt wele ji me re nehişt. Tiştê hey got. Vêca ev na em tiştekî ku em bêjin ev bûn ev ê ku te sual kirin Nûrî hemû gotin. Tiştekî ku em bêjin nîne. Yê me pêşiyê me wextê ku hatî ji nav erebiya biraziyê wî jî pê re hat Evdika gundek heye vaya têra me de. Evdika ji biraziyê Qasim in. Ji biraziyê Qasim in ew jî niha ew gund jî hemû pismamê hev in. Ew jî pismamê me ne. 50 60 mal heye. Ew jî başka. Biraziyê Qasim bû. Belê. Û ev bû tiştê Nûrî got. Xwedê te razî be. Tiştekî dîtir em bêjin. Rast e. Xwedê te razî. Mala te ava be. Belê temaşevanên hêja em li navçeya Ezexê gundê Batêlê em mêvaneyekekî Hecî Nûrî Genc in. Di derheqê eşîra wan Batika de Bûtika û derheqê gundê wan de em bi Kekê Hecî re hevpeyvîna me didome. Kekê Hecî maşallah destpêka bernameyê de jî min got yanî ji hefta heta hefteyê civat geriya ye ev xortê li kêleka min û li pêwî em me Hecî da Emîrxan e. Emîrxan e. Yanî civat qey hukmê te wekî axê berê dişuxulê yanî ji hezkirinan ji tirsa hatine feqîra xwe distrînin belkî. Ew hukmê axatî berê ew hukmê axatî berê nemaye. Nemaye. Bes ji bo ku ew hukm weke yê berê werê meşandin yê ku bê ez mezin im gereka tade her kesî lê be heta ku karibe mezinatiyê bike. Divê xizmetkarê miletê xwe bê, divê xizmetkarê ehlê xwe bê, divê xizmetkarê eşîra xwe bê. Wextê wilo bê Malûma ev ev hijêkirin jî çêdibe û ev dîmena ku niha em dibênin jî tê vücûdê. Ez dixwazim vê bêjim xwezî xwezî ku eşîrtî nerabûbana. Axatî nerabûbana. Niha di meyzandina xelqê me de Navê axatiyê ji ber ku xelet hatiye tarîfkirin, di heqîqetê de axatî Mezinatiya qewmekî wextê ku bi edaletê were tesîskirin û eşîrtî bi edalet were îcrakirin, menfîetê wê na gelek e. Vêga kultura eşîrtiyê, kultura eşîrtiya welatê me kultura îslamê ye. Kultura şerîetê ye, kultura riya Xwedê û pêxember e. Bes di tarîxê de, derbasbûyê de însanên bi navê axatiyê rabûne, zilm kirine, ji hidûd derketine, em wa jê diveqetênin. Yê pir adil jî rabûne. Mesela ez karim di heqê bapîrê xwe de yanî hîkayane wî hene xerîb in. Ji xwe min ê pirs bikira yanî çî we li pêş e? Çî me li pêş e? Yanî niha bavê me bavê min jî rehma Xwedê lê bê gelekî dîndar bû, alim jî bû, bavê min pênc ziman zanîbûn. 1990 wîladeta wî bû di no 1900 de ez em xelet got 1900 wîladeta wî bû 1995 de jî wefat kir emrê Xwedê kir. Bavê min pênc ziman zanîbûn. Mesela bi kurdî ji xwe zimanî wî bû, bi erebî jî bi qayî kurdî zanîbû û tirkî û farsî û suryanî. Ew ji kur alimî bû kekê Hecî? Farsî û suryanî mesela. Ji ber ku miletê me di zemanê bihurtî de qismê havîna derbasî berriyê dibûn, sûrî dibûn, berriya sûrî dibûn, têkiliya û ereba hebûn, jin dabûne hevdû, mirhovatiyê wa hebûn, diçûne nav ereba. Û qismê ku dibû zistan jî dihatina welatê xwe ev gundê me ye ku niha me derbasbûyê de behsa wa kirî li vê dirê ziraet miraeta xwe dikirin. Co malûm e axalerê berê yanî bavê me rehma Xwedê lê bê carina behs dikir amêm Emer û amêm Smaîl qehwa tehl didan beriya we dibê mirrê ereb dibêjin mirrê Em dibên qehwa tehl em dibê qehwa tehl a. Bavê min digot wilo malûm e weke baximliliqê bi insana re çêdibû. Got carna siwarina ereba dihatin ji deh kîlometre wî ên li hespê xwe siwar bin êne devê kon ji hespa xwe peya nedibûn. Qehwecî wî qehwa we bê ji war wî bi ser xwe dikin û bê fiyamanillah bi xatirê we wî çin. Û hin jî peya dibûn li binê kon dirûniştin qehwa xwe divexwarin. Ca malûm e midetekî diçûn û dihatin. Di tarîxekê de piştî ku Cumhuriyet hat elankirin amê me Emer Axa Emerê Hesê di 1915 de heta 1918 di Herba Cîhanê ya Umûmî de bi dil yanî gonulî çûn li Hesen Qala bi Rûs re herb kirin. Sê sala li wê dirê li Hesen Qala herb kirin. Piştî midetekî vegerihan ji herêmê jî gelek insan bi xwe re birin, şêxê me çûn, alimê me çûn, gelek şehîd bûn, gelek vegerihan. Yanî malûm e ew çûna we ye ku ji vê dirê gonulî olarak heta bi Hesen Qale çûn. Ev îsbata ku ev miletê vê herêmê miletekî misilman e tabi'ê erd û û û dewleta îslamê bû. Ji bo ku gawir erda îslamê îşxal nekin ji vê dirê çûn Rihê xwe dane fidakirin û vegerihan. Bes di gel wê qa fedakariyê muqabelê wê ji ji gucê hakimê wê tarîxê re nedîtin. Nedîtin. Bi wî şiklî midetekî derbasî Sûrî jî bûn mihaciriya wa jî çêbû heft salekî li wê dirê man. Li wê dirê man heta bi Fransa li wê dirê qiptanê Fransa Rogan bû navê wî Amê Mamer Rogan bi xwe kuşt. Dibê Beyandur hadîsesî di tarîxê de jî derbas bê di înternetê de jî wextê me bikeviyê derdikevê. Bes ew Beyandur malûma Fransiz cara pêşî wextê Sûrî îşgal kirin zehf zulm û tadarî kirin gelek îlerî gelan û axalerê Kurda di di axê de çandin û kûçikê birçî berdane ser we heta parçe kirin û însan dikuştin û gom dikirin. Rabû miletê herêmê bakirine hevdu axalerê Kurmanca Yê Kurda malûm e hingê Haco ew jî tev da ew jî li Sûrî bûn. Tabî ji ber ku Haco bi bi pêşkêştiya pêşîvantiya Kurda dihate naskirin li Sûrî, malûm e ev hadîse başariya wê ji ha ji li xana Haco ji Haco re hate nivîsandin. Malûm e di wî şerî de Amêm Emer tê de bû, girê Beyandûr merkeza wan e. Di Beyandûr de bû. Vê car Rogan mezinê wa bû. Berê ji komutanê Fransî re digot kapîtan, digot kaptan, digot kaptanê Fransa. Rogan di rabê eskerê xwe dibê Indî wer gundekî li hudûdê Iraqê ye. Bajarekî qesabeke li hudûdê Iraqê ye Filihin. Filihin eskerê xwe bi giranî li wê dirê didê dora xwe û diçê Indî werê. Li wir nobeçiya tenê li Beyandûr dihlê. Li wir vêca axalerê kurmanca qeweteke xwe çêdikin, esker teşkîl dikin û dirabin hicûmê diberdine Beyandûr, nobeçiya dikujin û dişewitênin û li hêviya Rogan in ku were. Rogan wextê tê dimezênê ku agir ji gir çû, dirabê li sehraya erda dûz e, dikeve sawinma pozisyonî de çember şiklê Heleqê eskerê xwe çîk dike û berê we dê derve. Yo malûma bavê min go Apêt Amer axa çend cara behs kir digo digo em ê hicûmî ser wanayê kin mitryoz bû ara hebû. Axir makînalî tufek dibêjinê de. Dibê çend cara me hemle kir got em bikevine çembera wa de dibê em zêde sîlahê wa duzenlî ordî bûn yê me. Dibê cara sonê her car em şûn de divegerandin, dibê cara dawiyê dibê xortekî ereb e, hespekî wî hebû di bin de hespekî esîl dibê wilo weke gotibê dans dikir. Dibê wî xortê ereb e wilo em dibê tilîlî bi tirkî dibê zilgit dibê wilo ereb te dît kêfa we tê ji xorbandinê re a lîlandin. Dibê wilo ew kir û hicûmî ser çemberê kir. Û dibê dibê amê Muemer jî wî jî di pey de hicûm kir, dibê hespa wî jî zehf saxlem bû û dibê pêşeş xortê dî jî di pey de û wî de nevegerin. Hen heta ketine hindir û de çendek ji wa şehîd dibin û û bi singû ha sîng û sîng li hevdû dixin. Çend însanê kurd şehîd dibin li wê dirê. Ew eskerê li wir mewcûd yekî tenê jê nahêlin. Rogan jî dikujin. Li gora rîwayeta dibê Emerê Hesê kuştiye û sîlah mîlahê we bi dest dixin. Vê cawa Mitriyos li wê dirê ya Amê Emer ji ber ku çûbû sefer berilkê herba Rûs nas dikir. Ca bakirê çendeka ku bê nezê li hespa xwe kim ew Mitriyos axir makîna lî tifek dibê li hespa xwe kir anî anî malûma û çend sal li Sûrî bûn mehkûmîka wa jî hebû. Dibê bire Nisêbînê teslîmî Qudûr bek, Qudûrî bey dibêjinê û hudûd qomutaniyê eskeriyê kir, Qudûr bek qaymeqamê Nisêbînê bû. Dibê teslîm kir û ew başariya di qarşiya Fransisa de jî kirin. Ê de rabû efwa Amî Muemer û ehlê wî tev de derket bûyê bûyê mêraniyê. Tabî wextê em vê bêjin nego yanî yê me tenê bûn, eşîrê kurmanca, eşîrê kurda timan bûn. Pevre lê dan yanî ev ev heval û hogirê wî eşîrê dîtirê dorika bûn, domana bûn, mala haco etbaê wa bûn yanî bi belê xîretkêş bûn. Malûm e me behsa Emer Axa Emerê Hesê kir nego yanî ev organîzasyon xas ya Emerê Hesê bû. Her kesî pevre kir fedakarî kirin û ew bela ji vê heremê def'e kirin çûn careke dî vê ca hatin Li gora ku Hecî Tahir û ew ji min çêtir zanin, dibê vê ce zehf xweşî kirin û ji milet re bi yanî qîmet dane milet û xweşî anîn û bûyî şiklî ew hîkaye wilo derbas bû belê. Wele sohbeta we gelek xweş bû. Maşallah wext çawa derbas bû. Belê. Yanî dema me bi dawî bû. Ez ê hema kurt siwalek cidî dî bikim em ê bernameyê biqedînin. Ji nava eşîrê Siyasetmedar yê herî li pêş derketine şêx, mela, seyda. Ji xwe got rehmetiyê bavê min mela bû, pênc zimana zanîbû. Xweda rehma xwe lê bike, li miriyê misilmana teva bike. Ê malûm e wala Dengbêj, yanî stranbêj. Bapîrê min ji xwe bi nav û deng bû di wextê xwe de. Û di donema wî de jî zarwê wî jî hakeza yê ku mezinatî li eşîrê kirin. Û donema bavê min jî bavê me piçikî terefê wî dîndariyê melatiyê bi girantir ew dikir. Bavê me malûm e sê padîşahê Osmanliya dîtibûn. Û weka me gotî pênc ziman jî zanîbûn. Ew bi xwe jî alim bû, alim bû, dîndar bû. Ev gundê me jî mesela di sih û çarê de ava bû Hecî. Di 1934 de Batêl ava bû. Ha demekî sû heftê heştê de ya. Ev der ava bûye berê jî gund bû. Ha niha xaniyê me yî kevin nîvê gund de heye. Belê ser xirbê berê ava bûye bîrê tarîxî tê de hebûn hefirandin vekirin belê. Na na bîrê ku av zê ji wa diherikê. Dêrek di re xaniyê me de bû derî sê parça deriyê wê bûn. Kevirek li vî alî û yek li vî alî û yek jî li ser. Û kêlek jî cihê ku mesela kevir lê rûnî jî wilo gelekî mîmarîke xweşik. Ew tabî xirabûn zeman la. Wî şiklî tabî wextê hatine Di si û heftê heştê de Batêl ava bûye lê berê tev destewranê bûn û li Evdika bûn. Wextê dijminatî hebane bapîrê me diçû Evdika mudafaa wê xweştir bû. Wextê ku li Çîkê bane. Hîkayeke wî yê dî heye ya wî Mustafa Paşayê Mîrî heye. Ku zeman hebe ez karim çend. Dawî bûye hema çend kelîmê kurt yani dem qediya ye. Mustafa Paşa tu dî Paşayê Himêdiyê bû. Duzenlî ordiyê wî hebûn. Eyser gundekî me ye, gundekî Hesina ye. Ketiyê de dest ser danî Eyseriya ez ê zû bêjim. Eyseriya baz da xwe li bapîrê min girtin. Bapîrê min jî rabû midafaa wa kir, çû şerê paşê. Kurê xwe û birayê xwe her du dane kuştin. Bes ji ber ku eskerê wa xurt bû, duzenlî ordî bûn, eskerê bapîrê min şikest. Kurê wî û birayê wî na li xwe nenihan, ji ku çeperê xwe nerabûn. Sê hevalê wa êdî ji her pênc hatine kuştin. Pay re bapîrê me çû li wê dirê di zilam ji Eyserê tayîn kirin. Zilamekî paşê hebû digot Hemûyê Elêwî. Kirina Hemûyê Elêwî jî kira Eyserê de, kira mezinê wir û dest serdanî. Bapîrê min jî di zilam şand got hûn ê hemû kujin. Çûn hemû kuştin û ji gund kirine der û careke dê Eyser bi dest xistin û tesîra paşê jî ji Cizîrê vir de qut kir di dema xwe de. Peyre midetekî paşê zilamê xwe şiyan bîse eskerê xwe şiya got herin bi Hesê Berekêt re wî bibînin bê em birayê hev ne mê lev ên û got firset dît wî bikujin. Hesê dirabê li wê dirê tedbîra xwe distênê dibê silavê paşê li te hene gotiye ez û Hesê birayê hev in em ê lev ên. Em ê silhê kin, Hesê dibê em ne birayê hevdû ne. Kengî pehniya diya paşê ji min bi xwîn bûye û ya ya diya min ji paşê bi xwîn bûye heta em birayê hev bin, heta ez sax im ez silhê bi paşê re nakim û heta malûma di wê midetî de jî pey re midetekî paşa hate kuştin şerekî eşîra de. Di wê midetî de jî ev hîkaya Hesê jî wilo meşhûr e. Belê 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 tê ştexlandin gelek hikayê wî xerîb hene zeman arîkariyê bi me re nake. Yanî ez heqasî me pêkanî. Zimanê war quwet keke Hecî bi rastî jî hem di heqê herêmê de di heqê eşîrê de di heqê gund de di heqê malbatê de agahînî bi qîmet we da temaşevanê me guhdar kirin. Em jî spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja bi rastî sohbeta Kekê Hecî Nûrî bi rastî jî gelekî xweş bû, tîr bû, balkêş bû. Yanî belkî di bernamakê de kêm bû ji vê sohbetê re, belkî du bername, sê bername li ser vê herêmê û vê eşîrê bihata bikaranîn. Belê nuha bi bernamakê em ê Em ê dewama wê karin bêjin. İnşallah, inşallah. Bi rastî hem civatek xweş hebû, şevbihêrkek xweş bû. Agahînî got heta niha me nebîstibû kekê Hecî da. Lê belê dema me bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Heta bigihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin, emanetî xwe dabin, di xweşiyê de bimînin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.